Serokê Tirkiyê dibêje, pêşhateyên li Sûriye û Rojhilata Navîn dê pêşeroja Tirkiyê destnîşan bike, pencemora xwe lê bide. Tirkiya li ser pakkirina Rojhilatî Feratê ji terorîstan rijde. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiya roja yekşemê di gotarekê de ku li civîna partiya xwe ya Dad û Geşepêdanê li wîlayeta Konya lê Tirkiyeyê ragihand. Rewşa devera Rojhilatî Feratê li Sûriye li ser masaya ecendeyên Tirkiye ye. Tirkiya li ser pakkirina Rojhilatî Feratê ji terorîstan rijde. Erdogan amaje kir ku welatî wî pêşhateyên Sûriye û deverê bi awayekî pir giring li ser hemî astan ji rûbirûbûna terorê ta aborî, siyaseta derve ya hundir, pêşesaziyên berevaniyê ta biyên petrol û elektrîkê bi giringî dibîne dinirxîne. Datîne li ber çavê xwe serbarî ku dosyayên niha yên raya giştî Tirkiyê mijûl kirine eger heye pencemora xwe li ser pêşeroja Tirkiye û dema niha jî deyne. Serokê Tirkiya balkişand di ser hebûna PKK li Sûriye û Iraqê û got ku hebûna Tirkiya leşkerî lê Sûriye û Iraqê çendî bihêz û bêhtir bibe. Dê rêl ber kiryarên PKKyên terorîst li nava Tirkiye bigire. Derbarê rewşa Sûriye û penaberan jî Erdogan serbar kir eger ne ji hêza Tirkiya bane lê Sûriyê dê hejmara kuştî û qurbaniyan du qet û sê qet bêhtir baye. Tirkiya dergehên xwe li pêş pêşwaziya penaberên Sûriyê vekir te kes kir ku divê miletê Tirkiye jî hişyar be bi taybet ku proseyên dehevdana xelkê li dijî Tirkiye di dema dawiyê de pir bûye. Gotara Erdogan di demekê de hat piştî ku zêdetir ji 10,000 derbiderên Sûriyê roja înaborî sihê meha heştan ji deverên Idliba Sûrî berê xwe ji ber şer û êrişên rejima Sûriyê bi piştevaniya Rûsya dabûna her du dergehên Babilhewa û Etma. Yên hevsînorî bi Tirkiye re da ku derbasî Tirkiye bin lê rêl ber wan hate girtin serbarî bi hezaran xelkê Idlibê nerazîbûna xwe ji helwêsta Erdogan ji pêşhateyên Idlibê û pêşveçûnên rejimê tê de nîşandan wêneyên Erdogan hatin şewtandin. Li aliyekî din jî di çend rojên borî de serokê Tirkiya dema encamdana operasyona xwe ya leşkerî li ser Rojhilatî Çemê Feratê li Rojavayê Kurdistanê eşkere kir û got divê navçeya aram bikeve jêr kontrola hêzên Tirkiye. Ji bo vê yekê wan dema 2 ta 3 heftiyan daye Amerîka û eger na jî dê di wê demê de Tirkiya plana xwe bicî bike.